Belê temaşevanên hêja, temaşevanên bi rûmet, wek hûn dizanîn îro salvegera Xwedê Cerazî Ehmedî Pîr Xidir Silêman bû. Em niha li mala wî ne. Li mala wî ev der arşîfî wî ye. Arşîfî wî. Em ê niha bi malbata wî re, bi kes û karên wî re, dostên wî re, bi hevalên wî re Ev ê bîrayîna rehmetî Pîr Xidir û salvegera wî û rewşa wî û hevalbûna wî û xizmeta wî ji bona civak em ê bo re parve bikin, bi me re bin. Belê temaşevanên hêja niha jî keça rehmetiyê Pîr Xidir Silêman cem me ye. Pîra min serî de serê we sax be û xwedî xêra we jî qebûl ke îro salvegera rehmetî bû. Xwedê xêr û xizmetê we jî qebûl ke. Gelek memnûn hatna we bo me îro geleka gelek spasîn ji we hûn îro vê rêya dûr hatin ba me. Gelek spas xweş. Niha em erşîfê cihê erşîfê wî ye. Erşîfê rehmetî. Rehmetî çi qasî hiş tiştên wisan yanî kîtaba nivîsa aliyê çîkî de çi qas yanî zehmetî dikişand ku heta kom komî ser hev dikirin? Wala babê min gelek cara bo me behs kir, gelek zehmetî pêve dît ev arşîve kom kirî û piştî firmana Şingalê babê min hemû arşîvê xwe sot vêca dost û hevalê babê min dîsa kîtab bo re înan kirina diyarî wî şik arşîvekî nû dest pê kir. Nîve kîtabê wî yê li hêre û nîve kîtabê wî yê li Ewropa Almanya li mala me. Û hem li Almanya bû hem li vir jî bû ne wisa? Rast e. Û hinek nivîsandînên wî hêştê nik me heyn wî çap nekirîne û plana me ye em bo re çap bikin navê wî. Niha ji bo arşîfê rehmetiyê Pîr Xidir wek hûn wek malbata wî hûn dixwazin çi bikin yanî ji bo arşîfê wî bîranînên wî bego Pîr Xidir kesayetekî herî yekîmî bû Di nava civaka Êzdiyê de aliyê rewşenbîrî de û nivîsandinê de hûn wek malbat hûn dixwazin çi bikin ji arşîfê wî? Wala arşîvê wî me divê te em xirê kom keyn li mala xwe li Elmanya û çî xortekî hebit kê jê bînit bêtin bi xwe bixûnitin kîtabêt wî kîtabêt wî kom kirîn û ka xortêt me Êzdiya serkevin. Baş e. Gelek spas xwişka min. Baş e temaşevanên hêja niha jî em li mala rehmetiyê Xwedê jê razî Pîr Xidir in. Niha malbata wî piştî sala wî hate dayîn niha malbata wî jî li vir komî hebûne. Em serî de pîra min Xwedê xêra we qebûl ke careka din serê we sax bê. Ciwamêr in hûn ser çavê min hatin. Xwedê biçe. Bi rastî çûna Pîr Xidir gelek xesaretek mezin li Êzîdiya çêbû. Ûn ji bona ûn Pîr Xidir tim digot, digot ev ez wê ne wek em wek heval in, ne wek carna em bi hev re me nîqaş dikir. Îca piştî çûna Pîr Xidir. Belê. Pîr Xidir însanekî di hundirê mala xwe de însanekî çawa bû? Hûn pêşekê hûn ser çavê min hatin. Hûn gelek bi xêr hatin ji wê der heta hêra we ev rêya daye ber xwe. Ez gelek spasiya we dikim. Ez hîvî dikim ê wekî we her hebin. Pîr Xidir însanekî gelekî di mala xwe de wek însanekî basît bû di mala xwe de. Çû cara hesab nedikir ev e kîşke û ev e kurk e ferq nik wî tune bû. Ez û ew xwe jî 35 sala em gelek heval bûn. Gelek carî ez çû jê nizanim bes wî dê pisyara xwe bi min kiriba ev miqale me wa hey tu çî dibêjî. Yanî daîman rayê min stand ez çû ewa êzdiyetiyê de ji nizanim bes rayê min stand got her serek aqilekê tê de. Pîr Xidir însanekî zêdey zana bû. Stûnê di serekî bûn di êzdiyatiyê de heke Pîr Xidir e, heke Şêx Îdo ye ev ne stûnê di mezin bûn di rêya êzdiyatiyê de. Lê mixabin îsala de herduka çona wan nefsa salê de bû. Bîrhatinê di Pîr Xidir û Şêx Şamo ji mêje ne, bîrhatinê di Pîr Xidir û Şêx Îdo ji mêje ne. Lê karê Pîr Xidir û karê Şêx Îdo êzdiyatî bû bara bitir. Şagirtêt wan şik zav in û şahid in, îroke roj Kak Dawid êke ji wan şagirtêt Pîr Xidir. Pîr Xidir roja ez geştîme Pîr Xidir çend rojeke. Hêj xena bi destê min vebû. Pîr Xidir her hat û ço Şêx Zêdo şahida ser vî tiştî. Gotî esî mihtacim, min kîtaba xwe ya gundiyatiyê li bin çapê, lê min pere neman ez çap kim. Min qotîka zêrê di xwe daye Şêx Zêdo, Şêx Zêdo zêrê difirotîn û ew kîtab hate çap kirin. Û kak Dawid şahida ew kîtab hate men'e kirin û Be'siya qebûl nekir, kîtab hate yasax kirin. Nehêlan Pîr Xidir kîtabê firoşit û bîn te derê. Gelek malê Şingariya Ciwamêra kîtab birin jî gotê eve dirav jik bes em newêrîn kîtabê hilkirîn. Çenku Be'sî dijwar bûn. Pîr Xidir gelek te'de dît ji destê Be'siya. Pîr Xidir bi rêya xwe û wan hevalê di bingehî gelek karê di êzdiyatiyê bi wê rêya bingehê li Elij vedikirin. Pîr Xidir piştevanê xortê di êzdiya bû. Çend zarokên Pîr Xidir hene? Pîr Xidir sê kur û du keç hene û Adyan yê mezin ê zewiciye ewî ji sê keç hene, du cêm kin û êk meztir e ji cêm ke. Baş e, ji hundirê malbata em ê ji hêdî dî dest pê bikin, em ê heta çê heta ku bûye parlamenter jî em behsa her tiştî bikin. Niha Pîr Xidir hundirê malbata xwe de tu dibêjî şagirtiyê wî hebûn. Malbata wî jî şagirtiyê Pîr Xidir hebûn. Şagirtiyê wî hene, kîjêt wî ne, kurêt wî ne, neviyêt wî ne, ev ne şagirtêt Pîr Xidir in di malbatê de. Riya Pîr Xidir dajon e. Rêya Pîr Xidir dajon û dua û diroza ev yê kiçik zanin, ber destê Pîr Xidir fêr bûyne û her du kîjêt wî macistêr xilas kiriye, hem piştevaniya babê xwe, ew kurê wî mihandize piştevaniya babê xwe, evî karê xwe hey piştevaniya babê xwe Pîr Xidir ferq nedikir zarwê xwe. Bûka wî însaneke zanaya tê geştiye her wê rê ferqa wê û kîjêt wî nebû. Çû lewna kîja birê wî ye, birê Pîr Xidirê mezin e û şîretkarê me ye û şûna babê Pîr Xidir e jî ne bes şûna babê min e. Û Pîr Xidir ser destê wî mezin bûye. Pîr Xidir wextê babê wî Pîr Xidir hey du salî babê wî emrê Xwedê kiriye. Pîr Xelîl Pîr Xidir mezin kiriye. Ewî virê kiriye dibistanê û ewî xwendina wî daye dest diyar kirine. Pîr Xidir zaro bû. Got nayête bîra min babê min mirî. Gelek zaro bû. Dîsa bi xêra Xwedê û Pîr Xelîl Pîr Xidir çoye mektebê û hingî ser tilgê desta Êzdî li mekteba bûn. Ne wekî niho bû birê. Êzdî hingî gom em ser tilgê desta dihatîne hejmartin talib li kuliyê li Bexdayê. Baş e pîra min. Te bi saetê ve niha Pîr Xidir civaka me Êzdî û ji xeyrî Êzdiya giş Ahmetê Pîr Xidir nas kir. Ciwamêr. Em dijîn ev salek ser wefata wî çêbûye, îro jî ji xwe salvegera wî bû. Belê. Niha Pîr Xidir ji bona te, yanî em bijîn ji bona malbatê em bêjin, çi tiştê wî erînî hebûn û tiştî ku ku ne bi dilê we jî bû û wî dixwest bike weke xwe yanî çi tişt hebûn yanî? Gelek carî heke ne bi dilê me ji be, bes ne bi te'deyî em qaneh dikirî. Heke gelek carî heke got ba ev tişta wî zanî ba 100% ne bi dilê min e, bes ne bi te'deyî digot ille dê tu hokey. Ho sat kir ez qaneh bim. Ho sal pê min dihat heta ez qaneh bim. Tu wek tu wek hevjina wî çi tiştê Pîr Xidir te tê de dît yanî cudayî yanî çi tiştê Pîr Xidir hebû? Cudaya Pîr Xidir min tê de dît heke Pîr Xidir însanekî wî diviya êzdiyatiyê bi ser her tiştî pêxîn. Got diyane me ne çû diyaneta kêmtir e. Ez xwazim her pêvî dînî û her piştevanê xortê di êzdiya bim da ev dîne bi ser bikevin. Çenku dînê me ne ji dînê kesî kêmtir e. Belê, gelek spas. Em ê werin ji xwe cem te. Xwişka min, tu jî dikarî xwe bidî naskirin, navê te çi ye û tu qîza rehmetiyê Pîr Xidirî ez zanim pê. Dikarî biçûkî behsa xwe û rehmetiyê bavê xwe bikî? Belê, navê min Behar e, ez qîza Pîr Xidir Silêman im. Bavê min her bo wî geleke muhîm bû zarok wê wî serkeftî bin. Gelek harîkariya me dikir ka em medresê xwe û kuliya xwe xilas bikein û niho min macisterê zimanê îngilîzî û siyasetê ya hey û ez ya teîn bûyim li Almanya ez dersa didam li medresê. Belê Pîr Xidir çû rehmetî. Tu mayî. Çûna wî û hebûna wî ji bo te çi ferqî ana çêbû? Ji xêrî ji xêrî bav û keç, ji xêrî xêrî bavê te wî weke yanî kesekî weke rehmetî Pîr Xidir bes nava civaka Êzidî de kêm bû. Ji bo te çi bû yanî Pîr Xidir? Wala bavê min bo me hemû tişt bû. Wek. hevalek, wek babek, wek şîretkarek û hetanî êzdiyatî hebitin, hetanî ev xortina hebin dê karê babê min kirî nayê teşbîrkirin. Te çi ji bavê xwe wergirtiye? Tiştekî wisa yanî taybetmendiyekî rehmetiyê bavê te çi vê jê girtiye yanî? Hejêkirin bo kîtaba xwendinê. Rehmetî gelek hej xwendinê kir rast e. Te jê girtî. Gelek spas ji bo te. Em çi cim pîrê min jî pîra min gotî tu birayê wî mezin î. Tu karî biçikî behsa rehmetî bikî yanî hema em zanin pê dengê te dernayê jî hem em zanin pê tî milûlî tî bi xemî jî derdê te jî gelek e. Bijî çûna pê Xidir ji xwe êzdatî giş bi êşiya tevîlê tu birê wî ew êşadineka mezin e. Tu hema bi du gotinan jî bê. Pîrê min tu dixwazî çi bêjî? Pîr Xidir sala 1952 hatiye dinyayê. Sala 1958 li çûye Sefayê kir dinyayê. Ibtidaiya xilas kirî û îdadiya xilas kirî sala heftê ve çûye Bexdayê li kuliyê Camîeyê Bexdayê xwendî. Sala heftê çarê şoreşê dest pê kir, şoreşa Îlonê. Min rê Pîr Xidir bê hat. Gute xêr tu hatî? Got Xwedê ez tirsiyam û neku min bigire. Îttîhad Telebe bû. Min gotê de here Xwedê bê tu bizivirî medresa xwe xilas ke û were bigeha min. Hinek camê re birêm gel xwe. Ço Bexdayê medresa xwe xilas kir camia û hat gehişte me. Ez bar dikim du heyva, du heyv û nîva, sê temam nebûn şoreşa me şik têk çû. Ew îdaeyê şor dikir. Îdaa dengê Kurdistanê. Wextê hatî ev îdaeyê şor dikir. Pîr Xidir wextê li Bexdayê got muelimê me yanî ustadê wan got got nema êzdî dîn nîne. Got me got em ça çi dikin çi nekin got me got hevalê xwe got me hinek tişt bi erebî nivîsîn got me dane wan got bindeka qenaet wan peyda dibû ku ew em xwedê parêzî gotina kaş pey îtîmad pê nedikir. Pîr Xidir û Şêx Xelîl Cindî got em dê qewla kom bikin. Ez çûne nik qewl bêje nedidanê. Çûne nik rehmetiyê babê Şêx Hecî Babîlî babê Şêxê me nû emrê Xwedê kirî. Got hal û meselê me wisa ye. Got kurê min ez em dê ez dêlim qewla bidene we la rojekê hûn gazindaş min nekin. Tiştê we nivîsî ew tişte dê mînit. Ev yê ser ser dilê me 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 dilê xwe de hefz kirî. Rojek we hey dê xudan mirit kes tu jî nizanit. Li Êsibinê qewlbêjek hebû gunê Pîr Silêman. Gotê qewla bidê got ez nadem gunahe û Xwedê ez vê gunê bi xwe çênakim. Gotê Pîr Silêman heke gunah xêr û gunah babê Şêx gotê. Got bi soyê min dê qewla bidê. Ew qewl danê. Piştî hingî çûne nik Feqîr Hecî. Feqîr Hecî got Xwedê ez qewla nadem û çênabit nenivîsin. Ez ê bo bêjim û serdil hefz bikim paşê binivîsin. Ê ku xwe me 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 qewlek û dû nedî em serdilê xwe hefz bikin. Çûne nik Xêrî Begê hingî Xêrî Beg Mîrê Şêxa bû Tehsîn Beg Xalid bû. Gote Mîre hal û meselê me wisa got got cabayî birêkin. Wela caba Feqîr Hecî birêkin hat. Gotê Feqîr Hecî ez Mîrê Şêxa im ez ê bidîme te qewla bi devan mirova. Çend qewl te hebin bidê bila em nivîsin. Ma me qewl berê ne nivîsîn. Mana me kitêb hebûn, me nivîsîn hebû. Gotê Mîra dibêje her duka qewl dane wan. Behra bitir berî wan Pîr Ebo ê Xetarî ew qewl danê bê bê wasiteyî. Ewan diviya hemû qewla kom bikin û piştî hingî doktorinekê tê re biçin ka kuca ne durist e, kuca ne durist e, ev male ne durist e, ev ê zêde kêm û wekî erebî dibêjin wezn û qafiye. Heke bête çêkirin her malkeke zêde bit diyar bit tê de. Evan her sê mirova Qewl û beytê Êzdiya wê wê parastîn. Pîr Ebo, Feqîr Feqîr Hecî, Pîr Silêmanê Şêx xelkê Êzidî. Wan kitêbek çêkir, kitêbeka gund ya Êzidiyatî. Çûne Bexdayê û mihawela kirin ew kirin got em kitêba we teb'a kirin. Kitêb wan teb'a kir. Kitêb teb'a kir, kitêb postê hat. Hate Mûsil, Mûsil em çûn me îna em hatî. Ew kitêba min li gunda wezah kir şit û ez çûme Şingalê min wezah kir. Ez li gundekî rûniştîbûm xelkê gundî hemû li gel me hat. Feqîr Hecî li gel min bû. Mezlûman got, got Pîr Xelîl min gotê ha, gotê Feqîr Hecî gotê ha. Got bi Xwedê em kitêbê te nahilgirîn û bi Xwedê dê rojekê zarokên me dê nifira li me kin. Em dizanin kitaba gelek bi kêratiye. Got Babê Şêx wa gotî heçiyê vê kitêbê bikirit î heram e. Babê Şêx ne Babê Şêx Hecî, Babê Şêx Liyas. Babê wî Babê Şêxê Nuh e. Û dê me kitêb wez'a kirin, me dane hindeka kitêb çendê bû dînarekî bû. Yê digot ba min dînar niye me got tu kitêbê bigire, me dînar çi nebê. Ew kitaba Êzdiyatî hate sala 1980 hate çapkirin û hate tewzîhkirin. Xwedê wekî li ez ê li Silêmaniyê bûm. Çar pênc roj tê çûn ez çûm dê kitabekê ji mektebê kirim. Got kitêbê Êzdiyatî nema. Em min nizanî erê xelkekî kirîn yan emin hat kitêb seha kirin. Min eve nizanî dirist. Sala 1985 kitaba gundiyatî çêkir. Gundiyatî çêkir ew ji hate teb'a kirin. Wextê bîye Bexdayê got got eve çênabe. Navê Êzdiyatî ser bi çênabe. Ê got baş e ne Êzdiyatî ya. Kene gundiyatî. Got bila heke gundiyatî bide min çêke. Ew kitêbe ji hate teb'a kirin. Piştî wê kitabek çêkirin ewî êkî xelkê Hevlêrê eşîra Şêxan Begiya min navê nizam çi bû. Ew kitêba Pîr Xidir Silêman û Sadullah Şêxanî ew kitêba çêkirin navê wê Şêxan û Şêxan Begî bû. Lal medresê dixwînin. Qewl û beyt nivîsîn bo telebê sefa êkê heta sefa şeşê. Li hêre teb'a nekirin. Kurdistanê Bexdayê teb'a nekirin. Ez bar dikim li Swîd teb'a kir bi latînî. Hindek nusxeyê latînî înan hêra dîtin û lêrên xwendevana û nivîsevana got baba got wezîrî gotê gotê pîr Xidir ez ê muwafeqê kem xul dersa dînî Musulman ji xûnî ya êzidiyatî ye. Gotê hûn bila xwe ji me vekin ev em xûnîn û ne xûnin. Got hada muwafeqe date. Ew kitêba hata teb'a kirin kurdî û heta niho şikê mewcûd e. Zimanê kurdî ye. Hemû qewl û beytên êzidiyan. Bes Pîr Xidir fetra heyata xwe de mirovekî ji binemaleke feqîre hejar bû. Ev Xwedê gelek cara em tenga bin heqê qelemî defterê. Baş e pîrê min, tu behsa van tiştakên van astengiya û van tiştên wisa de Pîr Xidir, armanca Pîr Xidir çi bû yanî? Ev mesrûf dikir, hem xwe dixist xeteriyê de, armanca wî çi bû? Ewî got lazim ez xizmetekê bikim bo êzdiyatiyê. Heta hetayê Êzdiyatî dizan ku Pîr Xidir ev karê kiriye. Ez ê xew li beyta xira nivîsim û lê kom bikim. Wî bi ezrê sala sedê sala dikir da ku Êzdatî bimînî. Gelek memnûn pîrê min. Ez Sadiyan im, kurê Pîr Xidirê mezin im. Ewelen em ser sera û ser çava hatin ji wê derê heta hêra. Xwedê hewa tê te bîra min yanî di mal de bavê min herî besît bû gel me wekî hevalekî bû. Bes hewa tê te bîra min yanî emrê min kiçiko bû sê çar sal bû tê te bîra min wextî her çoka herez herezê gel hebûn û sayeq gel hebû bes malê de çoka herê di malê bûn yanî min ewilî fam nedikirin hincî ez mê di malê ne. Çend tê çend mezin bûm tê gehiştim Yanî bavê min gelek yanî dost û heval hebûn, karekî mezin dikir bo êzdiyatî û şinûka wextî min fam kirî yanî bavê min nav miletê me de çi ye, min ku çi miletê me çend qedrê bavê min kirin yanî wextî ez mezin bûm şinûka min zanî bavê min nav êzdiye de. Ev karê dikirî bo êzdiya û şinoka yanî mal de elbet pê nedihisiyan her wekî mirovekî adî bû. Bes wextî mezin bûyîn şinoka min karê bavê xwe fam kirî şinoka min zanî bavê min çend e yanî bo me gelek bû bes şinoka min zanî bo êzdiya çend gelek e yanî. Îca qedrê wî hebû. Pîrê em em wisa cana min û rehmetî Xwedê jî me xeber da dibû mêvanê bernama min. Niha tu kurê wî mezirî. Gelek hêvî ji te têne xwestin. Niha tu civaka Êzidiya pirsî Êzidiyên me ê bije malbateka Pîr Xidir ne kesekî rewşenbîr bû tenê. Pîr Xidir yanî bi rastî jî bi hezara şagirtî wî hene. Tu weke kurê wî yanî te çi xistî armanca xwe de hedefê xwe de? Yanî gelek xweş bû yanî wextî mirovî ser pê gelekî ser bilind bû wextî yanî here xweş. Xêlî meriv pê ser bilind bê xêlî ku bavê meriv bê. Tu yê rêka wî însanî te çi xistî ji xwe re yanî tu bo riya wî tarî nemînî. Xwedê pa hat yanî mala Êzdiya li Elmanya em fêrî dersa dînî dikirî ew bo me gelek bû û çend ji me tête em diqanîn rêya wî biçîn bo me gelek e yanî. Ez tişta zanim ku arşîvî wî jî komî ser hev dike. Em arşîvî wî em hêre heye û li Almanya jî heye. Belê. Îca Kesekî bixwaze jî tiştê pîra min jî got tiştekî bixwaze jî keç û xortên me karîn arşîvî wî jî ziyaret bikin. Dayman bo xortê Êzdiyê vekirî bû yanî cihêrê di Êzdiya û xwendevanê di Êzdiya arşîvî wî dayman yanî bavê min yanî heka dîba êkî dibiya arşîvî wî ew yanî deh cara dipirsiya ke çawa bikarim harî te bikim bo Êzdiya yanî Heke zanîba yekî zîrek û ew nav dabû xort ev ev xortê di me dêzî diviya gelek harîkariya wan bikin. Baş e, gelek spas. Em jî tim jî dibêjin carna pirsgirêkê xezûr û bûkê çêdibir nava civaka me êzidî de. Pîr Xidir tu weke bûka vê malê. Pîr Xidir însanekî em dizanin pê însanekî rewşenbîr bû. Em dizanin pê însanekî bi rastî kedeka mezin lê li hundirê malê de em nizanin. Çi însan bû? Civaka me jî kêm zanî. Di hundirê malê de Pîr Xidir însanekî çawa bû? Bi gotin bûka vê malê. Belê, pêşî ez bi xêratina we dikim, gelek xêrat im. Ez çend bêjim yekê ma bû mamê min. Ez berdestî mezin bîme û mirovekî gelek û gelek dil mezin bû. Ewî tu caran nedigot tu bûka min î, her digot tu kîjan min a mezin î. Û gelek piştevanê min bû, gelek harîkarê min bû. Hewa ev danê saleke çoyî ez gelek pê diîşim. Ez gelek bi hest feraxeke mezin dikim. Min her tiştekî hewa min diqarî wek heval dilê xwe xwe ravekem. Mamê min gelek însanekî wekî her yekî ji aîlê gotî î besît bû. Diqarî her dem gudariya mirovê bikit. Çend wextê wî neba, çendî mijûl bû ewî wext bo eylê hebû. Yanî her tiştekî tefasîleke kuçikok di jiyana me de ew dizanîbî. Û me diqarî her me çi heba me diqarî bo rabêjîn. Sînga wî vekirî bû yanî dilî vekirî bû ji bo nav malbata wî. Belê û mirovekî gelek yanî em jê fêr dibûn gelek harîkar bû. Harîkarê feqîr û jarî bû. Wî hem riya yanî êzdiyatiyê diyar kir. Her du gota min ê vê zarokê te em li Elmanya ne zarokêt min digot vê zimanê dawê bava ê kurdî ji bîr neke. Û herdem her kîtabek heba dê goba min ê zaroka fêr ke. Min rûniştim ez û ew ber zaroka me gelek qewl û qeyd niho zarok dizanin. Û herdem mamê min yanî. Mirovekî gelekî mezin bû. Yanî hinek însan hene, ez vê pirsa xwe jî bigotim ka vê malê, hinek însan hene gava rewşenbîr bin, siyasetmedar bin ya jî hinek tişt bin nava civaka me de bi taybetî li ser mala xwe jî ferz dikir. Pîrxidî însanekî wisa bû ya însanekî rehet bû? Gelekî rehet bû. Gelekî rehet bû ne wisa? Û her tiştekî me xwazba yanî gelek mirtehî em gel daxivîn yanî. Bes ewî wî çu cara neyî yanî req bû gel me. Her şî kiçik hetayê mezin me gelek rêz û îhtiram bi wî hebû. Me jî axivnayî çu cara nedikire dû. Çûna wî çûna wî çawa ye? Çûna wî gelek tiştekî hoyê bi êş nebû bo min. Gelekî zor bû ji we re. Ez gelek hez ji bavê xwe dikim bes yanî hincî ez nêzîkî mamê xwe bûm. Min her dît wek bavê xwe. Belê. Pîrê min tu ji xerî xwe bidî naskirin ez tu jî kurê wî. Belê. Tu ji xerî xwe behsa xwe behsa xwe hinek bê aynê rehmetî bikî. Baş be. Xêr hatina we dikim ji hûn xêr û silamet hatin. Bavê min Pîr Xidir Silêman wek hevalek bû bo min. Got malê de. Mirovekî keyfxweş bû bavê min. Daiman şor bû. Yanî rojek nebû bavê min betal mal xwe dirêj kiribû. Ançî heta saet sê şevê carna taliba têlefon dikir, ji dewletê dî têlefon dikirin pirsiyarê serê ziyatî û ew jî cewab dida wan. Daiman ew jî li ser dewam bû û wekî xwişk û birakê min jî gotî wek hevalek bû. Ah. Ew min divê bêjim. Belê, gelek spas. Pîra min tu ji serê xwe bidî naskirin tu keça wan î, tu bûka wan î? Ez keça wan im. Belê, tu keça rehmetî yî. Xêrhatina we dikim. Sağ be, gelek spas. Ez keça we mezin im û wekî xwişk û birayekî xwe li ber destê wî ya mezin bûyîm, li ber şîretê wî ya mezin bûyîm. Wî wî ne got tu çawa bê tu jiyanê bijî, wî diyar kir ewî ew wî nîşane dikir ne bi axiftinê ne. Wî. Ha, wî ji wan digot ev ev e û ji wan binexîne. Ku wî dikir û me lê dirênî, me dizanî çî tiştê baş in vê dinyayê, mirov çawa rêya xwe biçitin û me xwe xwe re dizanî gelek wî ya xwendî, gelek wî dinya dît û viya herçiyê têkiliya wî biketin. Viya harîkariya wî biketin û rêya xwe seharî biçitin. Çend wî diqarî wî xir qeweta xwe da ta pêş ve biçin, ta êzdiyatî pêş ve biçin, ta mirov bi xwe ê pêş ve biçitin û bi ser bikevitin û eva li ber wî muhîm bû û her bi keyfxweşî diyar dikir. Ev gotineke me heye pir zor e. Em em dibêjin sêwîbûn. La sêwîbûn sêwîbûn bav û bê bav. Carna ji xwe pîran Xwedê emrê wê dirêj kê ji xwe ew ew pîr re bû ew gelek tişta fêr bûye. Ji sêwîbûn yanî ji yekî wek Pîr Xidir got bavê wî bê gelek zor e çûna wî gelek zehmet e. Yanî we te çawa we qebûl kir yanî we ev tişt ser xwe yanî we çawa hûn fêr bûn ji bîrkirina Pîr Xidir. Yanî hey nayê jibîrkirin bes çûna wî yanî valabûna wî. Babekî wekî Pîr Xidir Silêman em eva tişt bîr nakin. Ê ku ê ku ez zanim xwişk birayek min her roza şîretêk wî ê ku ê ku ji kiçikatiya me hetanî îroka ew sala oxirê ber me û em hîvî dikein em deyna biçûkê dixwe deyna dormandorê dixwe ew çî di vê jiyanê de fêr bûya çî tiştê baş wî bûya em fêr bîn û axiftineka heyî ez gelek wê axiftinê li ser bavê xwe dibînim jik ewî ji xwe wisa rêve çû mirov ne tişta xir tiştî çava nabînitin gelek tiştî tu didî jî dibînî yanî rêyekiyê dihên tu tu dibînî û bavê min rê dixwesta çû yanî li gelek ala diyar kir çi tu çawa dê bibê çi bo te hewce ye tu vê jiyanê û hevalê xwe li ber xwe pêş ve bibay û ew baweriyekê qewetekê pêş ya mala çû wekî şemalekekê wekî ronayekê em xir li ber me şûka me dît pêş çiya hêdî hêdî û em hêvî dikin bi tir fam kein ew rêya wî dest pê kirî em wê ronayiya pêşiya me danayî em bizanîn wî diya wê ronayê çî nîşan me biketin êzdiyatî çi ye û çî başiyatî tê de heye em dikarîn deyna zarokê dixwe em dikarîn deyna yê piştî me bên û ta ew jî bidene piştî wan û barê min gelek şolekî baş bi rê ve bir û em ez her wer ya serbilind im em baba li alê min û em hosa qewî kirîn û em hosa bi hejêkirin û bi kenî û bi keyfxweş di vê jiyanê de bi destê me girt. Mamosta Dawid însanekî herî nêzîkî wî bûyî, tiştê min bihîstiye. Rewşenbîrî çi winda kir? Spas bo bi vê telîvê û bi rastî îro ka ez gelek pê xweşhal im. Îro ket gel xêzana rehmetiyê birayê min Pîr Xidir bi rastî birayekî mezin bû bo min yanî ne bes heval bû. Heval yanî hema xwe salet heştiya de û heta wexerkî û piştî wexera wî jî her em hevalîn. Rast e ew ê çû ji nav me barkî lê ruha wî ye şad e li me û ye sax e û em herdem herdem li bîra me ye wekî careke dibêjin û dê mînêt înşellah heta hetayê jî her dê mînêt li bibe. Hindek kes ji kîsê malê xwe diçin û hindek kes ji kîsê miletê xwe hindek ji kesê kîsê însaniyetê bi tev de diçin. Pîr Xidir bawer bike ji kîsê malê çû, kîsê miletê jî çû, ji kîsê însaniyê jî çû hinsêka. Rast e îro ke em bên û berê xwe bideyne vê malê îro ketmandîbûne û wesat heznekî ya girtî, A ji wan were ke ew bi tenê wê tatîne êşandin û azardin û ji ber Pîr Xidir. Nexêr. Em hevalê tu jî bawer bike ne kêmî wan em ê pê tengav bûn. Bo çî? Ne ku Pîr Xidir milkê xwe bû û ne milkê van jî bû tenê. Milkê me hemûa bû. Baweriya te bê. Gelek ji me, ez xwe êk ji wan bêjime te ji wek şagirdekî wî, gelek cayê kinek pirsyar gelek bi qota wî min ê tey, yê di master û doktora û wê tu jî kirin. Wextê hinek pirsyar li min asê bûne hem me jêder hebû. Jêderê me çavkaniya me Pîr Xidir bû. Pîrê min me pirsyara hey, ew çavkanî bû ku me ava zelal jê diîna. Lewma em dibînîn ku îroka êzdiyatiyê bi taybet û kurdatiyê jî di ser de kesekê ji dest da ev kese bawer nakem hindek kesî bîn bikarin bêne cihê wî û ewî cî bigirin. Çunke wextê tu însanekî ava dikey û ava dikey û bilind bilind dibit heta tu însanekî dî bînê şûna wî de gelek gelek zehmet bo re dikevit. Însan hem kes xwe naêşînit bi wê kirin. Pîr Xidir ez zarokiyatiyê de taban bi emrî çi mamoste bû, mamosteya bû. Bes wa piştî min têkiliya wî kirî ku ji mêj de ew dixwast wek mirovekî bi curet bit bi xebatê de bike. Wextê însanek curet hebit karê xwe de hingî dê serfirazane bit. Eger însan ne curet nebit Rastî tu caran nikarte. Taban evî evî karî êş û azar jê ra diviyan. Yanî demê tu biçe nik î kesekî û te bikete derê wê ji tu ne ne şolê te ye wela guneh ye wela ne zebçe yanî û berdewamiyê bide tê yanî însan ew însanê wextê tehemuliyê bike sebra van çend bûye yanî wê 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 tesewirê bike çend sebir hebûye heta bikanin her kesekî bêje na çê nabit êdî bêje çê nabit êdî bes wan meremek hebû Ew armanca wan vê dibête cî. Ew jî destpêkekê danên bo komkirina qewl û beyta û êzdiyatî bête xwendin. Ev merema wan bi cî hat sala 1979 ku kitêba êzdiyatiyê hate çapkirin û ew kitêbe bi rastî dengvedanek kir. Bo çi dengvedan kir? Çunku asasek hate danan. Wextê tu îro ku av malekê de asasekê daney, Bêşik maleke rêk û pêk û ciwan dikarî piştî hingî ser ava bikey. Avakirina wê piştî hingî hêdî hêdî bi sehalî hat. Eger Pîr Xidir û xebarê wî jî hingî ew cureta nedaba xwe û ew kar û xebata nekiribe, belku min jî nekarîbe li pê wan ez bime di vê meydanê de û ez xebatê di vê meydanê de bikim û îroka ew asasa wan lê kirî em ê ser ava dikey. Û paşerojê de hindekî jî li ser ava kin. Û heta hatayê her dê çimku binyatek wê hatiye çêkirin ew bi binyat jî î mukum e. Wextê binyatekî mukum bête çêkirin bêşik maleke ava kirî jî dê ser wê ête avakirin. Bi rastî berdewambûna wî ser kar û xebata wî berdewam bû. Xwişka min Xeyal jî amanc pê da diya ew kitaba Êzdiyatiyê bikete jimara êk. Ya duyê kewtket jimara du jî dest pê biket. Lê hikûmetê dayîmen qebûl nedikir û bi taybet rijêma Be'th gotî ev henê kareke ney durist e û bo Be'tiyatiyê û qewmiyeta erebî. Lewma mecbûr kir ku navê biguhorit ji Êzdiyatiya du bikete gundiyatî. Piştî hingî xebat û gel heval û kogira û heta çendîn kitab berhev kirin û çap kirîne. Heft heşt kitêbêt wî hene. Zêdebarî bi sedan. Babet govar û rojname û çendîn liqaat televîzyonî bi sedehan û yanî xebateke kûr û dirêj dikefte ji salê heftiya de heta tu roja weqer kirî jî destê wî ji qelema wî venebûye. Berdewamî detê me jî wek şagirdekî wî, wek kesekî nêzîkî wî, wek hevalê wî me soz daye ew berhemê wî hemû em lê xirkêne serê ku me lê xetkêne serê jî û careke dî em wek berhemê wî yê giştî, El-Emal El-Kamile, em hemûyê nûke dê çap keyne û dê çendîn muceledata jê derê xîne derê wek wefadariyek bo hevalîniyê ku ew hevaliya nîveyna me da û çi em karîn karîn xizmeta wî bikeyn ewî her wexera xwe xêr kir lê ew em çu cara ji bîr nakeyn û ew berhemê wî jî em dê dayîne ber çavê xelkê me belku Êzdiyatî ev henê gelek sal ser ve borîn, gundiyatî bi dehan sal ser re borîn. Bi pêtiviye ser me em jî berdewamiyê bideynê careke dî nîşe xelkê bikeyn, bêjîne xelkê e eve bû Pîr Xidir. Eger hindek ji we çunke cîlê noke kêm dinasin bi rastî yê kirkirin. Cîlê noke eger berhemekî wî danê berê emanetî karê wî danê ber xelkê dibêjîne xelkê kekê min e eve bû Pîr Xidir demê em bêjîn me kesekî hêja ji dest da. Baş e kek Dawid. Niha tu behsa salekî tu te wî we bi hev re karê vî karî kiriye. Niha di wan demê de pîran behs kir bes ji ber ku tu aliyê rewşenbîrê tu nêzîkî wî bûyî. Di wan dema de însanê rewşenbîrê êzîdî. Erê. Em behs êzîdî dikin. Belê. Û nivîsî û Pîr Xidir nedisekinî yanî ji xwe re ji xwe re mişkile çêdikirin. Yanî dixwast êstatiya xwe digirt û ji bo di hingê de fit û qetilkirina Pîr Xidir ji aliyê rejîma Behte ji aliyê kesên radîkalî ên Iraqê ve Pîr Xidir tadilê dihate kirin. Baş tu zanî wextê mirov bêst însanê rewşenbîr. Rewşenbîr çi ye? Ne her kesekî du kelîma bixwend û binivîse tu rewşenbîr e. Ne her kesekî ço ço medresekê şehade da da dayê bû rewşenbîr ne. Rewşenbîr ew e ê miletî diguhorîne di ber pêşvebirinê de. Ew miletê xwe ew kesê xwe qurban diket bo miletî de milete rabite ser xwe ji tarî û tarîstanê re bititin. Xwe nas bike te ku dikirin. Ev rewşenbîr e. Bo çi em dibêjin îroka em şagirdê Pîr Xidir în. Eger Pîr Xidir jî wekî wan kesa ba yê ku di mala xwe de ba û şahada wî ayî xwe cê ada ba û di mala xwe de ba Kes me îroka Pîr Xidir şine nasî. Ew kesê îroka cûret daye xwe û karî wê xebatê bik biket û berdewamî bide xebata xwe û encam heye. Gelekê te yên divê xebatê bikin lê encam nîne lê evî kar û xebatê berdewam kirin. Sala 1993 ev hemû qeweta xwe rabû ser xwe li gel hevala. Gel hevalê xwe damezrandina bingehê Laliş kirin. Ew bingeh hata nûke jî we ronahiyê didet. Pîr Xidir bû yek ji wan. Pîr Xidir ê serê kî bû? Ku bingehê Laliş damezrandî. Gel hevalê xwe. Komeke hevala bes dînemo kî bû? Dînemo Pîr Xidir bû. Dînemoya wî ya karî Pîr Xidir bû. Ewî we kirin ku bingehê Laliş, bingehê Laliş jî la pêşiya wê de teban ne perek hebû, ne tiştek hebû. Ji perê xwe û hevalê xwe û kesê xwe û bi nas bûn û heval û xebata xwe û karê xwe û keda milê xwe ewî karî ewî bingehî hêdî hêdî serfirazane pêş bê xitin û heta îroke dibînîn îro îro îroke berhemê wê çend e îroke 10 fer'êt wî hene 36 nivîsîngehêt wê hene komeke mezin bi hezareha kes heyne di bingehê Laliş de kar û xebatê dikin. Ewa ev berheme ye teb'en wextê me dibêjîn kesê rewşenbîr ev e rewşenbîrî ne rewşenbîrî ewa wextê me bibêjin me dibe eskerî êkî dizanet xwendin û nivîsandinê bikat an jî Baş e. Dema em wek dizanîn yanî dema hingê dema behsa bengehê Lariş hat damezrandin kek Dawid zehmetî hebûn got li bengehekê jî Êzîdiya li orta Duhokê tê bête damezrandin. Ew jî ne kedeka mezin bû ku Pîr Xidir yanî ew bar girte ser milê xwe ku israr na ku vî bengehî ava bike. Bêşik kar her karekî mirov pê rat bit, xasa nav civakekî de, civakekî tu kêmasî yanî tu kêm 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 netewî bî yan kêm dîn bî yanî Eqelî ye. Di vê de vê te xebatek hebe. Tu bi tirş her kesekî dî normal kar bikey. Wextê te divêt armancek te hebit, et wê armancê de vê tu kar û xebatekê bikey. Ew kar û xebata te ji valayekê nayê. Vê tu xwe bîya xwedan berhem û pêşkêş bikey. Bi rastî tu wî wî wextî de kes. Kes nebû nebêjtê efiye. Hemû ka gotê efiye û kar û xebata wî li wê dekê berçav bû. Dîsa wextê kar û xebata dît kirin, wextê birî min hatî, ha, hatî gotî bo min hindek kes rewşenbîr bînin li gel mîr û kesên êzdiya. Êk ji wan a Pîr Xidir bû çoye nik birê birê men û li wê derkê de behs û bazûra wan li wê derkê de. Erê çi bo êzdiya dête kirin? Çi baş e bo êzdiya bête kirin? Êzdiya çi divête? Tiştê hatiye nivîsin destê Pîr Xidirê hatiye nivîsandin. Rast e rehmetiyê Tehsîn Begî li gel bû, ew mîr bû lê wek nivîskar, wek kesekî xebatkar ku zanî ka berjewendiya me li êzdiya çi ye, di wekê de ev kar û xebata Bo birî me kir mu'temeratek muaridê ji dîsa Pîr Xidirî muşareke bû tu derkê de ji qîbelê Êzdiya. Hevaltiniya Pîr Xidir çawa bû? Pîr Xidir bo çî me hecê kir? Însan wextê ney enanî bit tu dê hecê kî. Însanek wextê tu te pêzanînek nebit û tu pisyarê jê bikey û ew pêzanînê devxwe bi tinê bihêlit, û bêşet ew tu nikarî xwe bikî. Bes Pîr Xidir ne wisa bû. Pîr Xidir her pêzanîneke hebe. De her kesekî hey. Pîr Xidir wextê dilê xwe vedikir, dilê xwe bo hevalê xwe vedikir. Wextê te dizanî tu dê çiyek derekê xwe wekê Pîr Xidir gel te ye, tu serfiraz bû pê. Ewî mêşkê wî tijî bû. Yanî her kesekî çi pisyar jê kiriba bi rastî Pahlawanî bersiva wî da. Ya duwê jî ewî ked û xebat hebû. Berhem wextê çûba nik ciwamêrekî ha û nik her kesekî digot ba tu çîştî digot ba ez xudanê hende kitêba me. Ez xudanê vê berhemê me. Ez xudanê hende xebatê me. Ji alî xebatê ve xebat hebû. Ji alî nivîsîrê nivîsîr hebû. Alî damezrandinê bingehê Laliş û êketiya nivîsera qurtkirin û tesîsa yan binyatê êzdiyatiyê bo xwendevanî ewî danaye. Piştî hingî ser hate avakirin û îroka wa li hemû qutabxanê Êzdiya Menteqet Êzdiya hemû têne xwendin û û nûka Almanê wan dira jî bela belave bûy. Ev e kar û xebat û ewayî bû. Teban em pê serfiraz bûyn. Wextê em çûyne derekê hemû kesê xilaqê Pîr Xidir dizanî kî çîşt e. Însan wextê tu gel êkî digerê tu zanî exlaq wî gelek gelek î baş e ha û karîzmeke baş jî heye. Di vê karîzma wî de û wî xilaqê wî û pê zanînê tu wî wextê mirov li gel çû derekê mirov î serfiraz û serbilind bû. Ebdû Beşir bazirgan e, hineka mala xwe bar kir, hineka lêdan e. Dije ber Ademo, hezar salî temam kî, mîrantiyê li şerq heta Şamê kî, her du mahîkê tê jê tasa mirinê tam kî. Ev jî Pîr Xidir e. Rehmetiyê Pîr Xidir îro salvegera wî bû. Li vê em dibêjin ezar rehma Xwedê li pîrê bê, serê malbata wî û serê hemî Êzîdiya sax bî. Belê temaşevan hêja niha em hatine ser mezelê rehmetiyê Xwedê jê razî Pîr Xidir in. Ev mezelê wî ye. Careka dî jî mamoste Dawid em dijîn bera serê we ser û serê malbatê jî sax bê tezek nêzîkî wî em niha li cihê mezelê wî ne. Destpêk de em dixwazin bizanin pê ev çi mezelê navî çi mezelî ev navî vî mezelî çi ye? Ve mezelê xelkê Îsivnê pêk ve li vî meqberistanê wan e. Vî meqberistanî teban î kevn e gelekî kevn e. Çunke êzdiyatî di Êsivnê de gelek û gelek ye kevn e. Ji mêj de berê bi tenê êzdî û hindek malê cuha ew li vê tirkê de hebûn li Êsivnê û piştî çend malê mesîhiya ji hebûn. Piştî hingî salê tîmahîkê de çend malê koçer ku dijminatî hebû hatine vê tirkê musulman. Baw musulman tabii ihtiyadî zêde bûn zêde bûn heta noka êzdî gelek bûne kêm û mesîhî jî gelek kêm û cuha jî hemû çûn kes tê de nema. Vêca her منطقaya geleke berniyas hemû êzdiyane û ev منطقە jî hemû ya mexberê êzdiya ye. Kek Dawid, Mamoste Dawid. Em hêdî ber bi dawiya bernama xwe li cihê rehmetiyê Pîr Xidir Silêman got em weke kesekî me nij ve nas kir em xatirê xwe jî bixwazin çûna xwe vegera Elmanya. Tu weke kesekî te got şagirtî wî be, te got ez hevalî wî me, rastî tu hem hevalî wî hem şagirtî wî yanî we bi hev re emrek mezin dirêj kir. Tu çi dixwazî? Vê binemalê jî teb'an em spasiya we dikin ku wê qilê hûn hatin carek din û ev xebata jî wek xebateke pîroz e we jî we dikin. Li vê dekê ez wek kesekî nêzîkî Pîr Xidir soz û peymana nû dikeme vebora dibêjimê ruha te şad bit lê soz bit hemû berhemê te em carek din çap keyin gorê te her neql em ziyaret bikeyin peykerê te em rêk û pêk û danên da xelkek her roj bi sedan kes bên û wênê xwe li ber bigirin dîsan ew pirtûka te pirtûkê te şanazî ve em bigihîne jêderê serekî da ku her dem û her dem bîra me bî. Çu cara Pîr Xidir ji bîra me naçet çunke xebatkerek bû, ê kesekî zana bû, têgehiştî bû. Xudan karîzmeke mezin bû bi rastî yanî însanekî xudan karîzme bû. Xebat û mendîbûna wî ber çavê her kesî ye. Kes nikart îroka bêjit Pîr Xidir xizmeta miletê xwe nekiriye. Kes nikart bêjit îroka xebat bi çûna Pîr Xidir ne xisareteke mezin. Bêşik miletê me hemû pêve îşa lê jî çi bikeyn jiyan wesaya û qeder jî me hat kes nikart rêka qederê bigirit û em di vê derkê de dê bêjînê ruha te şad bit carek din û cê te behişt bit û serê malbatê sax bit û em jî dîsa hem Ehd wefayê xwe di diyar keyn û soz û peymana dibêjînê em her dê li wê rêbazê çîn rêbaza te hilbijartî ku xizmeta êzdiyatiyê û kurdatiyê jî pêk ve. Dîsan dibêjînê milet pêk ve bo te wê digirît çunke te xebat kir. Her kesekî bo miletî xebatekê biket milet jî çu cara ji bîr naket. Spas. Dayê berê ku em jî weke Laliş TV em vegirine Elmanya em xatirê xwe ji we û ji rehmetiyê Pîr Xidir dixwazin ber ku nasiyeka me jî hebû. Serî de dawiyê de tu ji bo Laliş TV kesên me godar dikê niha em em li ciyê wek kerem ke were vir dayê. Em li ciyê wî ne em niha li Êsivnê ne. Tu çi dixwazî bêjî? Ez bêjim supas bo we bo hatina we we xwe zehmet kêşayî û hûn hatîne vê derê. Ez gelek memnûnim ji we û Pîr Xidir kar û xebateke baş kir li mala Êzdiya li Oldenburg jî û bi dîtina min Pîr Xidir tivinga Pîr Xidir û qelema Pîr Xidir êk ne ji êkê xirabtir be. Her ya dî ji ya dî tîjtir bû. Bo çavê dijminî tivinga wî û qelema wî wekî êk şol dikirin. Supas bo we û ez hîvî dikem Pîr Xidir ruha te şad bit û em dêmînîn ser soza te û soza te em pê şîret kirîn ew şîret û tekbîrê te li me kirîn bo rêya dînê xwe soz bit Pîr Xidir bi navê min û zaroka em nê te ji bîr kirin ew kar û xebata te kirî em per wê sozê biçîn. Baş e gelek spas em jî jin serê we sax bê em jî temaşevanê ja em li virê gihiştin dawiya bernama xwe em hêvî dikin bi rastî jî kesên weke mîna Pîr Xidir û ji nêz ve lê bişopînin kîtabê wî arşîfê wî hem li Êsivnê hem li Elmanya li bajarê Oldenburg hûn karin wan ziyaret bikin bi rastî arşîfê wî ji bona xwendevanê me kesê bixwaze ciwamêr dibêjin deriyê me ji wan re vekiriye em jî li virê xatirê xwe ji pîr dixwazin em dijin eza rehma Xwedê li te bê û serê hemî êzdiya sax bê bi xatirê we.